Îro ez ê bi nûçeyeke cuda dest bi bultenê bikim, ne siyasî lê aborî. Çima aborî? Ji ber ku rewşa xelkê me niha bi dolar ve girêdaye bi rastî. Pereyên Sûrî, lêreya Sûrî li hemberî dolar hinekî bilind bibe, rewşa xelkê baş dibe. Lêre dakeve rewşa xelkê xerab dibe. Lê mixabin îro lêreya Sûrî gelekî bêqîmet bû, daketibû yanî. Hem li Sûrî hem li Rojavayê Kurdistanê nirxê lêreya Sûrî li hemberî pereyên biyanî zêdetir daket. Yanî di tarîxa xwe de, di dîroka xwe de ewqasî lêreya Sûrî weke îro bê nirx, bê qîmet nebûye. Binêrin her dolarekî Amerîkî nêzîkî 10,000 lêreyên Sûrî ye. Nirxê lêreya Sûrî li her derê ne weke hev e bêguman. Meselen li navçeyên hikûmeta Sûriyê bi rengekî ye, li navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de bi rengekî ye, li navçeyên di bin kontrola opozisyona Sûriyê de bi rengekî din e. Li Şamê her dolarekî Amerîkî bi 9900 lêreyên Sûrî hate firotin, bi 9800 lêreyên Sûrî jî hate kirîn. Li Qamişlo her dolarekî Amerîkî bi 9900 lêreyên Sûrî tê firotin û bi 9850 lêreyên Sûrî tê kirîn. Li navçeyên di bin kontrola opozisyonê de rewş cuda ye, li Idlibê her dolarekî Amerîkî bi 9850 lêreyên Sûrî tê firotin û bi 9800 lêreyên Sûrî tê kirîn. Li Banka Navendî ya Sûrê jî her dolarekî Amerîkî bi 8800 lêreyên Sûrî bû. Girîng e ev meseleya daketin û rabûna lêreya Sûrî. Edî xelkê dipirsî, xelk edî bazarê bi dolar dike. Çima? Ji ber ku tiştan bi dolar dikirin. Mala wan kesan ava be ku li derveyî Kurdistanê ne, alîkariya malbatên xwe dikin, bi taybetî kesên ku li Ewropa dimînin her meh pereyan dişîne ji malbatên xwe re ji ber ku bi rastî eger ew pere derbasî Rojavayê Kurdistanê nebin wê rewşa xelkê gelekî xerab be. Neteweyên Yekbûyî ragihand ku 90% ji xelkê Sûriyê hejar in, feqîr in û bi milyonan Sûrî gefa kêmbûna xwarinê li ser wan heye. Martin Griffiths, koordînatorê karûbarên mirovî li Neteweyên Yekbûyî, dibêje şerê Sûriyê hiştiye ku 90% ji nişteciyên wî welatî hejar bin. Biryara Encûmena Asayîşê îro roja Duşemê bicive ji bo ku di derbarê dirêjkirina dema gihandina alîkariyên mirovî de ji bo xelkê Sûriyê biryarekê bide. Proje yasaya ku Berazîl û Swîsre amade kiriye û dixwaze ku biryar ji bo salekê bê dayîn yanî were dirêjkirin, li Rûsya pêşniyar dike ku biryar tenê ji bo şeş mehan be. Îro roja Duşemê dehê mehê, dehê meha heftan, dema karkirina bi biryara berê ya Neteweyên Yekbûyî di derbarê gihandina alîkariyan de ji bo Sûrî bi dawî tê. Ji New York Sînan Tunç Demir peyamnêrê Rûdawê, peyamnêrê me li gel min e. Sînan tu bi xêr hatî, cara yekemîn e dibî mîvanê min, tu bi xêr hatî hem bultena min hem jî bi xêr hatî nava me, nava malbata Rûdawê kêfxweş bûm. Encûmena Asayîşa Navdewletî wê çi biryarê bide? Çi tê çaverêkirin ku biryarê li ser bide Sînan? Belê dem baş Dilbixwîn zor spas. Wekî ku tê zanîn te jî got îro îro dehê tirmehê da ev dema ku alîkariyê qediya. Divê Civata Ewlekeriyê ya Neteweyên Yekbûyî îro vê demê dirêj bike an jî wê Rûsyayê em bêjin wekî ku tê zanîn Civata Ewlehiyê de devletên nûnerên devlet deng didin. Îro jî tê gotin ku tê zanîn ku Brîtanya, Fransa, Amerîka û him jî Neteweyên Yekbûyî hez dikin vê demê dirêj bikin. Bi taybetî jî ji şeş mehan hetakî donzdeh mehan ango hetakî yek salê hez dikin dirêj bikin. Lê berê mabesta em bêjin helwesta Rûsyayê hê jî diyar nîne. Ji ber ku wekî ku tê zanîn Rûsya û têkiliyê wê bi Esad re ji wan dewletên me got cudatir e. Ji ber ku Rûsya û Esad hez dikin alîkariyê tenê li ser Şamê biherin li wê derê. Lê Neteweyên Yekbûyî jî hez dikin vê alîkariyê ji ser rêya Tirkiyê, ji başûrê Tirkiyê ji di korîdora ku dibêjin Bab El Hava li wê derê ev alîkarî diçe Sûriyê. Ji ber vê sedemê jî Rûsya û Esad hez nakin ku alîkarî bi vê avayî here li wê derê. Îro, îro, îro em bêjin piştî nîvro li gor saeta New Yorkê niha donzdeh e nîvro ye. Civîn hê jî berdewam dike. Civînê bi ser pirsgirêkên Yemenê dest pê kir wê piştî nîvro jî li ser vê meselê wê berdewam bike û piştî gotûbêjiyê jî wê deng were dayîn. Lê hê jî ne diyar e ku helwesta Rûsyayê wê çi bibe. Belê. Li Dilbixwîn. Gelekî spas peyamnêrê me ji New Yorkê Sînan Tunç Demir li gel me bûyî.